Silav, navê min Celîl e, navê te çi ye? Silav, navê min jî Zana ye. Bi nesmûna te gelek kêfxweş bûm. Ez jî. Ez ji Mûşê me, tu ji ku yî? Ji Mêrdînê me. Lê li Stenbolê dijîm. Ji bo çi tilivîrî? Dixwînî yan dixebitî? Ez di parkîtaniyek de wekî endezer kar dikim. Pir baş e. Heke ji te re alîkarî hewce be, ji kerema xwe telefonê min bike. Ji dil, yê pir baş bibe. Ev jimara telefona min e. Gelek spas dikim. Dur em ê hev bibînin. Oxir be. Silav, navê min Celîl e, navê te çi ye? Silav, navê min Celîl e. Navê te çi ye? Silav, navê min jî Zana ye. Bi nasbûna te gelek kêfxweş bûm. Silav, navê min jî Zana ye. Bi nasbûna te gelek kêfxweş bûm. Ez jî. Ez ji Mûşê me, tu ji ku yî? Ez jî. Ez ji Mûşê me. Tu ji ku yî? Ez ji Mêrdînê me, lê Stenbolê dijim. Ji Mêrdînê me, lê Stenbolê dijim. Ji bo çi tilivîrî? Dixwînî yan dixebitî? Ji bo çi tilivîrî? Dixwînî yan dixebitî? Ez di parkîtaniyek de wekî endezer kar dikim. Ez di parkîtaniyek de wekî endezer kar dikim. Pir baş e. Heke ji te re alîkarî hewce be, ji kerema xwe telefonê min bike. Pir baş e. Heke ji te re alîkarî hewce be, ji kerema xwe telefonê min bike. Ji dil, yê pir baş bibe. Ji dil, yê pir baş bibe. Ev jimara telefona min e. Ev jimara telefona min e. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Dur em ê hev bibînin. Dur em ê hev bibînin. Oxir be. Oxir be. Silav, navê min Celîl e, navê te çi ye? Ez jî. Ez ji Mûşê me, tu ji ku yî? Ji bo çi tilivîrî? Dixwînî yan dixebitî? Pir baş e. Heke ji te re alîkarî hewce be, ji kerema xwe telefonê min bike. Ev jimara telefona min e. Dur em ê hev bibînin.